Mva gharibiydi vaştiye tıka Verede sadı çiçeğe De yavazına De yavazına. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin têyîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarên hêja û delal. Bi bernameyeke din em bi we re ne. Wek agahîkê destpêkê em dixwazin bêjin ku ber dûbaraya bernameya me ya îro tune yê di saet bîstan de li gor dema Amedê, li gor dema Ewropayê di saet hejdan de ji ber ku bernameyê taybet tê weşandin. Ji ber vê jî em daxwaza lêborînê dikin, em vê agahiyê bi we re parve dikin. Dîsa di herikîna bernameya me ya îro de ji beşekî ji parêznameya Rêber Apo ya Sosyolojiya Azadiyê em dîsa beşekî diweşînin. Dîsa di derbarê nameyan de û telefonên min jî henin, nameyên bi deng jî henin, em dikarin wan wan yek yek bidin nasandin. Leyla Xelîl bi xwe ji wargehê ji bo xwişka xwe Hacer Xelîl ku li girtîgeha Qeyserê dimîne nameyeke bi deng şandiye, em ê wê jî biweşînin. Dîsa nameyeke din ya bi deng jî heye. Ronahî Rojhilat heye. Ronahî Rojhilat ji wargehên azad nameyeke xwe ya bi deng ji bo û silavên xwe jî dişîne ji bo tevayî girtiyan û bi taybetî jî ji bo girtîgeha Kiriklar ku demekî girtiyekî siyasî li wir hebû ji bo wî jî name şandiye. Em ê bi hev re wê jî di herikîna bernameya xwe jî pêşkêş bikin. Her wiha dîsa Rustem Cûdî heye ji bo Karwan Rojhilat ango Ednan Mîrzeyî nameyek şandiye û herî dawî tora nûçeyan me hene. Wexta ku em bi vê paradîgmayê. Analîtîk pêk. Belê gudarên hêja em ji beşekî ji sosyolojiya azadiyê aqlê civakî Beşekî amade kiriye wek her carê jî beş beş em diweşînin vê carê ji sosyolojiya azadiya Rîber Apo em vê beşê diweşînin em bi hev re guhdarî bikin. Wexta ku em bi vê paradîgmayê li dîroka şaristaniyê binêrin, em ê bibînin zêdebûna çîn bajar û desthilatdariyan bi awayekî gelekî mezin fikreke analîtîk pêk aniye. Di pêvajoyên şaristaniyan de çend rawestgehên mezin hene. Civakên Sumer û Misrê şaristaniyên orjînal bûn. Pêvajoyên şaristaniyê yên di van civakan de bi salên 4000 3000 berî zayînê dest pê kirî îro jî bandora xwe ya bi heybet dewam dikin. Van şaristaniyan avahiyên mezin ên zîhniyeta analîtîk ava kirine. Di tevahiya dîroka şaristaniya navendî de mirov dikare zîhniyetên hatine pêşdebirin şopa wan di van şaristaniyan de bibîne. Ji matematîkê heta bi biyolojiyê, ji nivîsê heta bi felsefeyê, ji dîn heta bi hunerê, em dikarin şêweyên orjînal ên mînakên çalakiyên civakî yên ku mora şaristaniyê li wan hemûyan. di van şaristaniyan de bi awayekî avakirî bibînin. Qonaxa Greko-Romen ev pêvajoya avakirinê hê zêdetir dewlemend kiriye û bi aqiltiya di avahiya analîtîk de pêş de biriye. Piştî pêngava Kurd a di Ronesansa Îslamê de, pêvajoyên Ronesans, reform û rohnîbûnê yên Ewropayê fikra analîtîk derxistin asta herî bilind. Di tevahiya van pêvajoyan de, di serî de şaristaniyên Çîn û Hindê, divê mirov şaristaniyên din ên li van pêvajoyan zêde kirine li ber çavan bigire. Mirov dikare şaristaniya 5000 salî di çarçoveya mentiqê wê de weke girêkeke dêw a ji diyalektîka jiyanê qutbûyî û mezin dibe, fena yekûna qalibên metafizîkê binirxîne. Ji mîmariyê heta bi muzîk û wêjeyê, ji fizîkê heta bi civaknasiyê, ji mîtolojiyê heta bi dîn û felsefeyê, di tevahiya avayiyên huner, felsefe, dîn û zanistê de bûyer û pêşketinên gelekî mezin ên daneheva sermaye û desthilatdariyê nîşan didin, weke ku dîrok bin em wan dixwînin. Şerên xeternak ên talanê qatê zemîn ê vê şaristaniyê ne. Aqilê li ser vî zemînî bilindbûyî û gihiştî bi awayekî rastî bêaqiliya herî mezin e. Bi awayekî bingehîn fonksiyoneke hegemoniya îdeolojîk jî ew e ku ser vê bêaqiliyê, aqlê gunehkariyê, aqlê şer, aqlê hîlê û derewê, bi kurtî ser vî aqlê daneheva sermaye û desthilatdariyê bigire, berevajî nîşan bide, pîroz û xwedayî bike. Wexta ku em bi tevahî qalibên fikra analîtîk, bawerî û hunerên bi şaristaniyê re di zik hev de pêş ketin ji nêz ve lê bikolin, wê zehmet nebe ku mirov van rastiyên em wan rexne dikin tespît bike. Eger li ber rohniya van rastiyên dîrokî nebe, em ê nikaribin bi hostayî nîşan bidin ku ev cinawirê kapîtalîst ango Levîathanê Hobbes çawa ji qefesê derketiye. Ez bi girîngî destnîşan dikim ku ev cinawir bi tenê ji ber lawazî û qesiyên sedsala şazdemîn kes nedîtiye û ji qefesê nereviyaye. Ji bo vê mijarê dixwazim mînaka jinê analîz bikim û bi vî awayî vî beşî bi dawî bikim. Bê guman lêkolînên femînîst hê bi pêşketinên nû ji bo rastiya jinê derkeve rûyê zemîn alîkariyeke girîng didin. Lê ez yeqîn dikim ku ev xebatên ez behsa wan dikim bi giranî di bin şert û mercên serweriya zilam de têne meşandin. Bi zêdeyî reformîst in. Gelekî heyatî ye ku mirov di nava tevahiya kokdariya wê de nêzî mijarê bibe. Lêkolînên biyolojîk di nava cinsê mirov de rola jinê ya kokbûnê rohnî dikin. Belê guhdarên hêja me li sosyolojiya azadiyê guhdarî kir. Niha jî nam berî ku em telefonê xwe jî bigirim dixwazin têbînîkê bêjin Rustem Cûdî Koçer ji bo Kerwan Rojhilat bi navê din Adnan Mîrzeyî ku li girtîgeha girtîgehê dimînê navê girtîgehê negotiye du name şandine. Û û stranên ku kerwan gotine şandibû. Dîsa em di bernameya xwe de em ê wan stranana li gorî derfetan biweşînin. Dîsa kerwan Rojhilat ji beriya niha hatibû girtin stranekî got beriya ku bê girtin stranek gotibû. Em van stranan jî li gor derfetan wek ku me anî ziman em ê bêjin. Nameyên Rustem Cûdî yek ji wan em ê di vê bernameyê de biweşînin. Nameyekê din di bernameyekî din biweşîn ji ber ku dema me û qestin em hemû di heman demê de biweşînin. Niha jî telefonek me heye. Çavrê birîndar bi xwe berî demekê di girtîgehê de ji girtîgehê derket. Dixwazin niha beşdarî weşana me bibe û ji bo girtiyên azadiyê bi giştî peyama xwe, dîtinê xwe bi me re û bi wa re jî parve bike. Birêz Çavrê birîndar dem baş. Dem baş. Siba silav û rêz xebat xweş. Ser çavê min her bijî. Niha we dixwest biriya bernameyê ji bo hemû girtiyên azadiyê ku di greva birçîbûnê de ne ev demeke nêzî du meha ma nêzîkî du meha tê di greva birçîbûnê de ne. Hûn dixwazin nerînê xwe parve bikin ji we re em mîkrofonê didin we kerem kin. Birêz Çavrê Birîndar. Alo. Birêz Çavrê Birîndar em dem dengê te tê me kerem ke. Min got ez berê di kesayetiya Rêber Apo de ji hemû û malbatên şehîdan re. û ji hemû hevalên li wargehên azad re, gelê me bi rûmet re û ji hevalên hemû girtîgeh re silav û hurmetê xwe pêşkêş dikim. Belê. Dîsa ez bêjim di kesayetiya Hülya heval Uyanık, hevala Fîgen û hevala Jiyan Ay, Yapraq, Cîhan û Salîhe re silav û hurmetê xwe pêşkêş dikim. Dîsa min nameyekî ji hevala Jiyan Ay re şandibû, ez hêvîdar im hevala Cîhan û hevala Salîhe jî xwendibin. Dîsa li dîsa hema girtîgehê ya Qeyseriyê de Mistefa û dîsa hevalê Nûrî Tiryakî, dîsa Hüsamettin, Lütfî û bav keça bavê Evîndar silavê xwe, hurmetê xwe pêşkêşê wa dikim. Hevalê Delal ez di yanzdeh mehê de ez hatibûm girtiya girtîgeha vekirî. Belê. Û ji wê dire ez rasterast ew di ew zagona dorvekirina a denetim serbestî ez hatibûm berdan. Ez ana li mal im, ez ê sibê herim ew bikim. Yanî êdî roja xwe bipîvîrim ka bêjim çawa em ê îmze bavêjin, mora xwe lêxin. Belê. Ji min wexta em ketin ew kê, em ketin azûmana, ew ji min pirsî hin çend gotinên wilo eletewş ji min pirsîbûn. Îşte tê herê çawa dibînî, te îşte ji doza xwe poşman î, îşte nizanim te tê herî tê li hemberê îşte doza xwe tê çawa tev bigerî. Wilo pirsê eletewş ku em ji bo ku em nirxê xwe binpê bikin ji min pirsîbû. Me bersiv nedabû tabî me li gorî fikr û ramanê xwe, felsefa Serok Apo me bersiv da. Belê. Û cara duyemîn hate qebûlkirin, cara duyemîn, cara yekê na, cara yekê gotibû bi gur û bi şidandî rêxistinê diparêze, qebûl nekiribûn. Cara duyemîn jî em çûn, hema pirs ji me pirsîn û qebûl kirin û min şandin girtîgeha vekirî. Li wê dere got hin ji ber ku hin ji ê tevgerê nin em we naxin hundir. Em hema ser em em ê te bidin berdan û min min wir kir wa jî li wê dera ew civaknas hebe ser navê komê. Belê. Jî çend pirsa dibî min got min got meraq dikî ez ji ji koma dinê ji ji saziyê xwe nê dinê bipirse. Hema fikrê min dîsa ev e. Ez yekê girtiyê polîtîk im û doza min jî doza azadiyê ye û îro min got li ser rêberî min got Tirkiye heye. Ez diparêzim, ez fikrê xwe diparêzim û jiyan jî dikim. Gote îşte wer nebêje, min got ez wer dibêjim, tu qebûl dikî, tu qebûl nakî, kaxeda kaxeda xwe şûnda bigire bibişîne. Û wî jî qebûl kir, em min şand Amedê, ana min dosya xwe anî Amedê êdî nizanim çi be. Yanî bi kurtasî min got ez viya bêjim. Baş e. Ez dixwazim bipirsim yanî di bi taybetî derbarê giravên birçîbûnê çi agahiyê li ba te hene? Ew giravên birçîbûnê bandora erê em derbarê wê de eger tiştekî li cem te hebe. Kerem ke. Heye bêguman heye min got ez viya jî beşa dudiya de ez bêjim. A çê dibe. Belê kerem ke. Hejmara me hejmara me Ana 28 kes, 28 heval li Qeyseriyê. Belê. Ana berxwedan didome. Yek bi yek em dikevinê ode bi ode. Me 28ê mijdarê de dest pê kir. Belê, we 28 10 roj de, heft roj, heft roj. Erê, erê. 27 û me kiribû 28. Me 28 de dest pê kir. Rojê her hevalekî heft dikevinê. A em bi ode ode heft roj yek, heft roj yek em dikevinê. Silavê wan jî hemû hevala hebûn ji we re, ji gelê me re. Em jî silavê xwe pêşkêşî wan dikin, serkeftinê di xebata wan dixwazin, têkoşîna wan. Derdixin, hinceta derdixin, astengî derdixin, îşte ciza miza didin me, îşte hin çima dikevinê, hin çima wer dikin. Me got doza me heye, doza me em dixwazin vî tecrîtê bişkînin û ji civaka Kurda re, ji me Kurda re çareseriyekî siyasî û demokrasî û awa ew jî naxwazin her hal de ew bikin, dibe ku di demê pêş de mişteq jî çêbe. Belê. Niha. Berê niha yanî ew rengên cezayê ku didin çi rengê ceza didin? Yanî tenê girtina hucre wekî din çi ceza didin girtiyên ku ketine girava birçîbûnê? Yanî dibêjin îşte hin li hemberê komara me tênê, hin li berê rêznamê me serî radikin. Îşte cezayê werzî ez ê cezayê çandê bidim we, ez ê cezayê bidim we yanî her hawe û paşê hucreyê ez ê bidim we. Me got tu çi didî bide xema me nine ê me em ji em ji ceza natirsin. Û aniha ew dikin. Aniha mesela odê me cuda kirine cuda. Ji bo ku em têkilî danîn era dernaxin nexweşxaneyê em berdure dikevin nexweşxaneyê em berdure Cîşkê hundir em bi dû re dikevin cêşa an çandê ewan dibê qedexe ye dibê hin têkilî ber dû re datînin em we qebûl nakin Belê. Me neçar in we cuda cuda û yekayek derxin. Ew tê awekin û ew cuda bi birdozî bi ser tenê. Belê ev kiryarên wan yanî xuyayê yanî ne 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 çavkaniyek wê ne hiqûqî ne qanûnî heta em bêjin qanûnên gerdûnî yê cîhanê jî tên alîkî qanûnên xwe jî binpê dikin. Niha di warê hiqûqî de parê parêzeran çi tekoşîne yanî xuyayê ku bi qanûna xwe jî binpê dikin. Di warê hiqûqî de parêzeran çi dikin? Wele heval parêzer zêde gel me de nayênê. Nahêlin bên. Em a salox jî rê dikin. Belê. Na, nahêlin bên. Ew jî cana kuştin jî dem kut e. Em pirsgirêka zêde parve nikar bikin. Belê. Ev pirsgirêka jî heye. Ema hêviya me ew e derhê bê serî li me xin. Belê. Em hinekî werin bi qasî ku daxuy. Belê. Berê be bibore di dax di giravên birçîbûnê de daxuyanî hatibû kirin ku di giravê birçîbûnê de girtiyên nexweş beşdarî çalakiyan nabin. Lê vê hefteyê me agahî girtî ji xwe zaten em ê di di tora nûçeyê xwe jî pêşkêş bikin. Tê gotin ku girtiyek bi xwe jî nexweş e tevlî girava birçîbûnê jî bûye ji ber ku êdî zilm bê hed bûye li himber zilmê berxwedanekê li dar dixe. Li ser vî warî tu çi dinirxînî? Niha gava ku gava ku pirsgirêk serokatî be me te didin pêş. Erê. Heval em heval bi zorê wa didin rawestandin. Tişte ne guncav e. Yanî xwe didin pêş dibê eger ku tişkî bi min tê bira ana da bi min bê ji bo serokê min bira bê ne ji bo kesayetî. Dibê ku ez ji xwe nexweş im, qeneba nexweşiya xwe ez xem nakim, ez ne nexweş im, pirsgirêka min û derdê min min ez ji bo serokê xwe dikevim çi be bira bibe. Heval pêşê wî zor bizan yanî. Belê. A didî heval Quduş layî wî jî xwe qedandibû. Aniha dîsa şeş mehê wî dirêj kirine. Belê. Dîsa wî Em serî lê didin jî ne dozger qebûl dike ne saziya giran qebûl dike. Divê em qebûl nakin. Divê çima ku nabêje ez poşman im, ez te dozê awakino dibînim, ez awakino dibînim. Ez ji te bernadim, divê ez bi kêfî. Yanî qanûnê poşmanî û teslîmiyetê ferz dikin ser girtiyan. Ferz dikin û dibê ev ye jî rika rikgirtina Erdogan e. Yanî Erdogan berê jî me şopandibû. Digot çi dibe ez ê cezayê ew kê ê girtiyên azadî ez gerekî giran bikim. Ev ya jî em jê ne biyanin. Ev ya bira ew tol digire em ê jî berxwedan bidin. Belê. Belê belê. Ê baş e ez ez tamam hinekî rewşa wan hat naskirin siyaseta wan got dixwazin berxwedana girtiyan parçe bikin ji hev bixin ji bo vê jî belkî kiryarên tek hucre jî carna cezayên bi vî rengî dibirin bi qasî agahiyan tê lê ji peyamekî hatiye di nav girtîgehan de ez dixwazim di wê peyamê binirxînî bi me re di peyamên girtiyan de gotinin tecrîd ne tenê li ser zindanê heye tecrîd li ser tevayî gelê Kurd e ji bo vê jî Helwest û bang bang kirine. Li ser vî warî tu çi dibêjî? Yanî hêviya min ev e, min gotibû ji xwe belê her çiqasa em ji zîndanê derkevin jî em werin pêl axa xwe jî bikin, belê hêlekî me jî birîndar e min gotibû birîndar e. Em gerek em heye em ê bibin bijîşkê xwe û em ê ji vî birîna xwe re jî Ez bawer dikim em ê bibin bi û em ê. Hev re bi berxwedana Serok Apo ku me perwerde kiriye, me ew kiriye, em ê vî tecrîtê jî li bişkinîn. Yanî em ê birdoziya we qebûl nekin di Kurdistanê de. Belê. Ez a bêjim. Baş e, em gelek spas dikin. Eger tiştekî dawî, gotinekî te yî dawî hebe em ê wê jî bigirin û em ê derbasî herikîna weşana xwe ya bernameyê bibin. Xiyalê min hebûn, ez xiyalê xwe pêk bînim. Ez ê xiyalê xwe jî. Belê. Dengê te qut bû. Belê xuyayî telefona. Belê em ji bo te serkeftinê dixwazin. Silav û rêzê me ji bo te û ji bo tevayî girtiyên di te di tekoşîna azadiyê de li hember dagirkeran li ber faşîzmê li ber xwe didin. Ji me ji vir heta wir silav û rêz dem baş. Silav û rêz ji min. Silav û rêz ji min û ji hemû gelê me re silavê xwe dişînim. Her bijî. Berê guhdarên hêja. Berê guhdarên hêja ev jî telefonek bû çavrê birîndar di nava nirxandinê xwe de bal kişande li ser rewşa girtiyan berxwedana li hember tecrîdê û bi xwe ji bo Rêber Apo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo çareseriya pirsgirêka Kurd di greva birçîbûnê de girtiyên azadiyê ketine tekoşîna li dijî faşîzmê dagirkeriyê û bi vî rengî banga beşdariya hemû çalakiyan jî kir nirxandinên xwe bi me re parve kirin. Em gelek spas dikin ji bo çavrê birîndar her çiqas cihana xet qut dibû lê me hewl da em dengî wî bigihînin we. Dem baş. Em ê herin cem nameyeke deng heye di dest me de ku ji herêma Şehbayê hatiye. Leyla Agir, Leyla Xelîl ku ji herêma Şehbayê ji bo xwişka xwe Hacer Xelîl. Hacer Xelîl li girtîgeha Qeyserê dimîne. Nameyeke xwe ya bi deng şandiye em ê bi hev re guhdarî bikin. Dem baş dengê radyo, dem baş girtiyên azadiyê ji herêma Şehbayê wek gelê Efrînê va 60 sal in em tê re derbas dibin û tê de jiyan dikin bi herî şert û mercên giran. Em tekoşîna xwe bilind dikin û em ê hîn bilind bikin û li ber xwe bidin. Navê min Leyla ye. Xwîşka Heval Hacer im. Heval Hacer di girtîgeha Qeyseriyê de dimînê. Di sêri de xwîşka min Hacer. Tu çawa ye? Rewşa te çi ye? Ez hêvî dikim tu baş bê, tu rind bê, tu rehet bê. Ez dil û can di şexsa te de hemû hevalên te hemîz dikim û li hember berxwedan û tekoşîna we bejna xwe ditewînim û silav û rêz û hezkirin ji bo we hemiya cana min. Hacer, ez hêvî dikim tu baş bê. Di. Xema me mexe, malbet bi giştî rind e, silavê hemiya ji we re hene, ê anê jî û ê xwîşk û birayê te jî û ê zarokê min jî. Hemû we silav dikin û gelê me yî berxwedanvan li herêma Şehbayê li ber xwe dide we hemiya silav dike. Xwîşka min. Ez carekî din xem û xeyalên xwe bi hêviya Azadiya Rêber Apo û azadiya we girtiyan hemiya ez hêvî dikin em ê azadiya we misoger bikin bi berxwedaniya xwe. Bi tekoşîna xwe em li ber xwe didin. Herî şertên mercên giran ser me re derbas dibin ev dijminê me yî hovane bi ser gelê Kurd de tê, ser zarokê me de tê. Dixwaze hêviyê me hinda bike û gelê Kurd qir bike, tu carî mila wê xemn û xeyalê de jiyan neke. Em ê bi tekoşîna xwe, bi berxwedaniya we yî zîndana, bi girêva birçîbînê hûr û hûn tê re derbas dibin û hûn li ber xwe didin, em ê tu carî serê xwe ji dijminê hovana re danexînin û em ê her biçin zêdetir berxwedaniya xwe bikin û em ê azadiya we. û Rêber Apo û axa Kurdistanê em ê misoger bikin. Bangiwaziya min ji bo malbetên girtiya hemiya, ji bo gelê Kurd her yek di ku derê de jiyan dike, rabin li ser linga, li ser piya biskinin û tekoşîna xwe bilind bikin. Dem hatiye, dem dema azadiya Rêber Apo ye û carekî din silav û hezkirin ji vir heya Girtîgeha Qeyserê û û Rêber Apo greva Îmraliyê de em carekî din bejna xwe li hember berxwedana we ditewînin. Silav û rêz hezkirin ji vir heya wir. Erê ev jî nameya Leyla Agirî bû. Niha di rêzê de Rustem Cûdî ji bo Kerwan Rojhilat nameyek şandiye. Ji qadên gerîla destpêkê silav û hezkirinên xwe ji bo xebatkarên radyo dişînim. Hevalê ku wê derê kar dikin, ked didin, di wan xebata de cih digirin. Ji bo keda we gelek spas dikim, hezkirina xwe dişînim û destxweşî dixwazim we bikim. Dixwazim bi rêka bername Tirêjên Rojê dengê xwe bigînim hevalên xwe Muhammed Farûq Aras a niha li kîjan girtîgehê de ye ez tam nizanim. Herî dawî Qiriqqalê bû. Dibe ku aniha li wir be, dibe ku li girtîgehêk cuda be. Ez hêvîdar im dengê min bigire. Dixwazim peyamek jê re bişînim. Heval Farûq merheba. Serî de ji qadên gerîla, ji çiyayên Kurdistanê silavên xwe yê germ, hezkirinên xwe yê bê dawî û bêrîkirinên xwe dixwazim ji te re bişînim. Ez hêvîdar im rewşa te baş e. Ev bû demekî bi rastî agahiya me ji hevdu nîne. Tabî demek dirêj derbas bû. Herî dawî me nameyek jî ji we re şandibû. Gihaşt destê we negihaşt ez bi xwe tam nizanim. Lê belê demekî dirêj e nameyê te negihîştiye destê min. Herî dawî silavên te min ji heval Zîlan girtin, silavê te gihaştin min. Hema bêje du sal berê bû. Yanî rastî te silav girtin, ji te agahî girtin di min de kêfxweşiyekî pir mezin çêkir. Ji ber ku hûn wek hevalên me yên di girtîgehan de çawa ku dil û mejiyê we van çiyayan de bi me re tavêje, ez karim bêjim heman hestan çiya de em jî hemberê we jiyan dikin. Tabiya girîng ne wek ku mirov ba wek fîzîkî li cem hev be. Aliyê dil û mejiyê de mirov bi hev re be, ev bihevrebûnekî herî pîroz e. Hûn jî her tim dil û mejiyê me de ne, vê rastî ji bîr neke. Ev bû demek dirêj serî de jî min diyar kir, ev bû demek dirêj me agahî ji hevdu negirt. Ser vê esasê min xwest peyamekî bi deng bişînim. Belkî vê pêvajoyê de pir derfet nebe nivîskî bigihîjî destê we. Ez hêvîdar im ku tu û hevalên te hûn dengê min bikaribin guhdar bikin, derfet çêbibe. Dixwazim hinek behsa heval Zîlan bikim. Hema demekî pir kurt berê em bi hev re bûn. Tedî gotinek heye dibêjin çiya nagihîje hevdu lê mirov digihîjin hevdu. Bi rastî jî wisa bû, em bi xwe derbazî cihekî bûbûn ji bo erkekî em çûbûn. Di wê derê tesaduf me hevdu dît, tesadufekî bi wî şeklî çêbû. Derfetê me çêbû ku em nêzê 20 roja bi hev re bimînin. Di nav wan 20 roja de rastî min her dixwest ez wê meze bikim. Gelek mezin bûbû, gelek xweşik bûbû. Di aliyê zanabûnê de xwe gelek kûr kiribû. Gelek pêş ketibû. Yanî ez hê li bendê bûm ku ez wisa hevalek wisa ciwan bibînim. Rast e hê gelek ciwan e feqet min got ya aliyê zanabûnê de xwe gelek pêş xistibû. Ji xwe berê jî berî ku tevlî bibî jî mesela ruxmê ku ciwan bû jî lê asta wê ya zanabûnê hebû. Ne bi hêstên xwe. Bi aqilê xwe tev digeriya. Bi rastî jî rastiyek bi vî rengî hebû. A niha jî mesela di nav deh 11 salan de bi îdeolojiya Rêber Apo, bi jiyana PKK'ê re rastî jî wisa hîn meztir bûbû, hîn xweşiktir bûbû. Yanî min wisa li qarşiya xwe de gerîlayekî yê ji astarê wisa pir bi hêz dît bi rastî. Bi dîtina wê ez gelek kêfxweş bûm. Yanî qederek nîqaşê me çêbû. Me gelek sohbet kirin di nav van 20 roja de. Pir zêde naxwazim kevim nav mijara de artıq pir tişt hat bîra me. Em bîranînan de çûn berê, em çûn salên xwe yê destpêkê gerîlatiyê. Di nav bîranînan de em gelekî kûr û dûr çûn. Hema nav wan 20 roja de me gelek tiştan kirin. Me hev re govend jî girtin, me hev re stran jî gotin, me hev re wêne jî kişandin. Ew 20 roj ji bo min rastî ji wekî avê derbas bû. Aniha ji wekî xeyalekî tê ber çavê min. Ez dibêm sankî ew 20 rojê ku me bi hev re jiyan kir ne em bûn. Her wisa rûyê wê ber çavê min bû. Bi xwe jî hanî min got ya aliyê zanabûnê de bi rastî jî gelek pêş ketibû. Dibêjin fikirandina mirov çiqa baş be, çiqa xweş be, ew qas derbazî rûyê mirovan dibe. Dilê mirovan çiqa pak be, ew qas derbazî derveyê mirov dibe. Bi rastî ji min heval Zîlan de vê dît ev kêfxweşiyek pir mezin di min de çêkir. Yanî bûye gerîlayekî jêhatî. Ew jî hêviyê wê ew e ku bi te re gerîlatî bike bi rastî jî gelek behsa te kir. Yanî wê rojê me gelek behsa te kir, gelek behsa Xecê kir, gelek behsa yadê kir, behsa tekoşîna we, behsa bi biryarbûna we me kir. Ev kêfxweşiyek mezin di me de çêkir. Min got te bîranîna de yanî em hema bêje em çûn her derî. Yanî rojekî demê wisa demekî wisa bû. Tabî xwesteke wê hebû. Xwesteke wê ew bû ku rojekî bi te re heman qedê de gerîlatî bike. Ew aniha delfetê wê nebû ji te re deng bişîne. Aslında xwestekê wê jî hebû ku em tiştek bi vî rengî bi hev re bikin feqet wê demê delfet nebû. Min jî jê re got ez ê dengê xwe bişînim em demekî kurt de. Ew bi xwe jî pir pir silavê xwe ji te re hebû, pir pir silavê xwe yadê re hebû, pir pir silavê xwe hevalên derûberê te hebû. Yanî ez bêjim dilê we bila rehet be, cihê we baş e. Di nav cengê de cihê xwe digire. Ez ji bo xwe dixwazim hinek tişta bêjim. Rewşa min bi xwe jî gelek baş e, aliyê derûnî de, aliyê tenduristî de ez baş im. Hewl didim em jî bikaribin bi tevlibûnekî rast di vê pêvajoyê re bibin bersiv. Em rêxistina xwe re nebin bar, bikaribin bar rabikin. Ji ber ez bawerim hûn bi xwe jî dişopînin ev pêvajo pêvajoyekî pir hassas e. Ji ber wê jî pêwîst e her kes hemû kadroyên PKK û PAJKê vê pêvajoyê de kar bike, bar rabike. Ji ber dijmin wisa tengav bûye kî hêdî nizane ji kur de êrîş bike. Êrîşê qadê çiya dike, êrîşê zindana dike, êrîşê gelê me dike, êrîşê ciwanan dike. Yanî êrîşê her derî dike. Ji ber ew bi xwe jî dizane fîkr û felsefeya Rêber Apo pergalê wan binî de hejandiye. Îro bi rastî jî ger netewên cûr be cûr de tevlîbûna gerîla hebe, ji welatên cûr be cûr de ji bo azadiya Rêber Apo çalakî pêk were, ji van xwestekên gel de wana jî dibîsin ku hêdî demê wan ya dawî ye yanî em wek gelê Kurd, em hemû wek neferekî Kurd çiqas azadiyê de bi biryar in, bi taybetî ev salên dawî de vê vê mijarê de hêdî îqna bûn. Berê ji xwe dizanîbûn feqet hinek cure êrîşên ku pêk neanîbûn hebû. Piştî wan jî pêk anî ê meze kir rastî ji gelê Kurd gihaştina azadiyê de bi biryar e wê demê dît yanî tehlike wê demê dît ku Kurd wê demê dît gerîla hemberê wan xetereyekî herî mezin e. Niha mesela ji bo gelê me tiştekî nekirî nema. Ji bo hêzê me yê gerîla êrîşê ku nekir nema. Ji bo hevalên me yên girtîgehê curê êrîşê ku nekir jî nema. Êdî tiştekî cuda bikî nemaye yanî. Niha mesela ez bawerim hûn bi xwe jî ji heta destê we tê hûn dişopînin. Mesela her carî li qadan de êrîş çêdibin, êrîşên hewayî çêdibin, êrîşên bejayî çêdibin, bi çekên kîmyewî êrîş dikin, bi çekên jehrî êrîş dikin, bi her cure êrîş dikin. Ê rûxmê wê jî mesela paşta gava vê tinek nîne. Bereksê wê pêş de çûyîn heye. Serxistina serkeftinê de bi biryarbûyîn heye. Vana ji van ditirsin. Demek berê gotibûn yanî gotibûn me îşte hingî êrîş kiribûn. Qadekê me de pir êrîş kiribûn. Di wê derê de gotibûn îşte nizanim me hemû kevirên filan qadê heland ê ama hê jî doçqeya wan dişixule. Yanî ev tê çi watê? Însanekî serxistine. Serkeftinê de ne bi biryar bi pratîkekî bi vî şeklî dike? Na. Niha felsefe Rêber Apo ne tenê Kurdistanê, bi tevahî cîhanê de belav bûye. Mesela îro tu meze dikî rojnamevanên biyanî her roj mesela tevlî televîzyonê dibin, bernameyan çêdikin yanî dibêjin pirsgirika Kurd pêwîst e were çareserkirin. Pirsgirika Rojhilata Navîn Wê bi azadiya Rêber Apo çareser bibe. Hemû dibêjin yanî dibêjin pirsgirika Rojhilata Navîn ji bo were çareserkirin miftayê wê Îmrali ye. Ê niha ji bo wê jî gelekî ewqas gihaştina azadiyê de bi biryar be ne ku tu tenê bikî zindana da ne ku tu êrîşên nizam çawa pêk bînî yanî tu ji heft zincîra jî girê bidî Tu nikarî wî însanî ji xwesteka wî paşde vegerînî. Ji ber wê jî em wek gelê Kurd gihaştine merheleyekî wisa ku êdî paşde vegere vê rêkê nîne. Em bi xwe di vê de bi biryar in. Pir zêde naxwazim bikevim van mijaran de. Ez bawer im hûn bi xwe ji zatên pêvajoyê dişopînin. Hem nêzîkatiyê dijmin hem jî. Hemberî van êrîşa berxwedaniya gerîla û bi biryarbûna gerîla tê dîtin. Em bi xwe jî wek hêzê gerîla em hemû hêza xwe bawer dikin ku rojên azad nêz in. Ez dema van dibêjim jî rastî dilê min dilerize. Rastî jî ez dibêjim yanî ew roj nêz in. Ji ber berdelên ku hate dayîn ne kêm in û em zanin. Dawiya vê rêkê jî ronahî ye. Çend roj berê salvegera damezrandina partiya me pkk bû. Bi rastî jî wisa em yek du heval bûn, wisa hejmarê me pir kêm bû. Lê ew coşa me, ew kelecana me, yanî berdelê hemû dinyayê bû bi rastî. Dibêjin ya dema du apocî werî gel hev tamam e yanî. Em jî du sê kes bûn feqet Pîrozbahiyekî xweş bû. Ez jî di şexsê te de hevalên ku aniha li gel te heman girtîgehê de ne an jî aniha li dengê min dibihîsin, hevalên ku aniha bi giştî dengê min digirin, cejna we hemûya pîroz dikim dubare. Heman demê de dîsa çalakiyên greva birçîbûnê dest pê kiriye. Ev çalakiyên pir bi nirx in heval. Rastî jî çalakiyên pir pîroz in. Hevalê ku di vê çalakiyê de cih digirin wan hevala hemûyan silav dikim, hezkirinê xwe dişînim. Hûn li qada zindanê, em li qadên çiya û gelê me li qadên metrepolê bi yek destî em karin bigihîjin encamê. Ji ber vê biryara we jî ez bejna xwe ditewînim. Çalakiya we de serkeftin dixwazim. Belê heval Farûq tiştek min xwest ez bêjim ev bûn. Yanî berî ku ez dest pê bikim min digot ez pir tişta bêjim feqet dema min dest pê kir wisa hîs dikim aniha li gel min î qarşiyê min î ez bi te re daxivim ji ber wisa pir tiştê ku min dixwest ez bêjim min nekarî ez bêjim. Ez hêvîdar im Rojek tu jî werî van çiyayan em bi hev re tiştên ku mane bi hev re baxivin, bi hev re wisa rûyê hev du de bêjin. Ji xwe soza te ji min re hebû, te gotibû ez fêrî tambûrê bûme, em bi hev re stranên azadiyê bêjin. Were tu bi tambûra xwe ez jî bi erbaneya xwe qadên çiya bi hev re stranên azadiyê bêjin. Ez zanim ew roj nêz in, ez zanim em ê hevdu jî bibînin wisa. Hestekî bi vî rengî her tim dilê min de hebû. Hêvîkirin tiştek pir xweş e, feqet hîskirin jî tiştekî pir cuda ye. Nizanim, roja yekem dema ku min ji te re name nivîsand, heta na ez wisa hîs dikim ku ez ê te bibînim, her min re wisa tê. Ez bawer im ku em hevdu jî bibînin. Tiştek ez giştî bêjim ev e, dîsa di şexsê te de hevalê ku bi. Te ne hevalên ku aniha li dengê min digirin. Ez barim heval Kerîm jî aniha zindanê de ye, Kerîm Oral, Bayramê Zer, Bayram Eksîk. Artıq wan hevalana kîjan gel te be, kîjan ne gel te be, eger têkiliyê te bi wan re hebe, gelek silavê min ji wan hevala re bêje, ez we hemûyan silav dikim. Heman demê de dixwazim birê xwe jî silav bikim ji zindana Trabzonê Abdullah Aydin an jî bi navê de Mahîr, Mahîr Roşat silav dikim. Hevalê Îsmet Karak silav dikim. Hevalê Îsmet Karak bi navê de hevalê Çem gelek silav dikim, hezkirinê xwe dişînim. Tiştê ku ez genel bêjim ev e, ez dubare hevalên ku li greva birçîbûnê de cih digirin silav hezkirinê xwe dişînim. Tevahî hevalên dengê min digirin û bi tevahî hevalên li girtîgehan de silav û hezkirin. Belê guhdarên hêja ev jî me li nameya Ronahî Rojhilat jî guhdarî kir. Di rêzê de Rûstem Cûdî bi xwe ji bo Kerwan Rojhilat ango Ednan Mîrzeyî nameyeke şandiyê û nameyeke din jî heye di bernameyekê din em ê biweşînin. Lê vê carê ev nameya ku ji bo Kerwan nivîsandiyê em ê bi hev re guhdarî bikin. Ji bo bernameya Dengê Berxwedanê ev name ji bo hevalê Ednan Mîrzeyî ango Kerwan Rojhilat. Di serî de bi dileke tijî hezkirin û bêrîkirina rêhevaltiya Apogerî ez te û hemû hevalên li gel te silav dikim. Hêvîdar im rewşa te baş be. Ev demeke min nikarîbû ji te re name binivîsînim. Ev şeş meh in derfetê min yên ku radyo û bernameya Dengê Berxwedanê bişopînim tin nebû. Berê min dixwest ji te re binivîsînim lê mixabin ji ber ku şert û mercan Ev derfet çênebûn. Lê ez niha biriya vê nameyê dixwazim xwe bigihînim te. Ji xwe tu şert û mercên me dizanî. Bi hêvî me ku tu li me têbigihêjî. Belê hevalê hêja. Bi hêvî me tu bikaribî vê nameyê guhdarî bikî. Nameyên ku te berê ji bo min şandibû, min bi hevalê Egîd re jî parve kirin. Ez dikarim kêfxweşiya xwe û ya hevalê Egîd bi dilgermî bi te re parve bikim. Hevalê hêja. Hevalê Egîd çend stranên ku te bi dengê xwe gotiye, ew dengê te yê xweş xwest em ji bernameya Dengê Berxwedanê re bişînin û li ser vî bingehî ez van stranan ji bernameyê re dişînim. Hêvîdar im ku tu yê karibî guhdarî bikî. Belê heval. Ê bi rûmet eger ku tu pirsa me dikî em baş in. Rewşa hevalê Egîd jî baş e û gelek silavên wî ji bo te hene. Bi rastî ya hêzê didi me ew tekoşîna we ya di zindana de ye. Ew berxwedan û îradeya we ya ku hûn raber dikin hêviyên me xurtir û bilindtir dikin. Em ê bê girêdan û hîskirin rêhevaltiya rast bi ser bikevin. Li ser vê bingehê ez we bi dil û can silav û hembêz dikim. Bi hêviya em di rojên xweş de hev bibînin, bi hesreta zarokên agir û rojê ev hevdîtin wê pêk were. Silavên hemû gerîlayên azadiyê ji we re dişînim. Li xwe û dilê xwe yê paqij miqate be. Strana Hozan Aydin ya Mîrê Mîran diyarî te û hemû hevalên zindanan dikim. Silav û rêzên şorişgerî Rustem Cûdî, Koçer, hejdê meha hefta 2023. Belê guhdarên hêja ev nameya Rustem Cudî bû. Bo daxwaza wî strana Aydin Mîrê Mîran em bi hêvî ne ku hevalê me ser teknîkê piştî bernameyê vê amade bikin. Di dawiya bernameyê de vê strana hanê amade bikin. Lê niha jî di rêzê de tûra nûçeyên me hene. Di vê hefteyê de derbarê girtîgehan de çalakiyên girava birçîbûnê û rewşa girtiyên nexweş me hinek tûra nûçeyê ji we re berhev kirin. Em ê bi hev re guhdarî bikin. Doza danişîna Kobanê li salona kampusa Girtîgeha Sîncanê hat pêkanîn. Siyasetmedarên girtî bi riya SEGBÎSê tevlî rûniştinê bûn. Hevserokên giştî yên dem Partî Tûlay Hatîmoğullarî û Tuncay Bakirhan û nûnerên gelek rêxistinên hiqûqî û sivîl danişîn şopandin. Di destpêkê de parêzer Cîhan Aydemîr axifî û daxwaza berdana miwekîlên xwe kir. Dozger li dijî biryarê derket, şandeya dadgehê jî li gorî daxwaza dozger biryar da. Piştre siyasetmedar Gultan Kişanak ji girtîgeha Kandira bi riya SEGBÎSê tevlî danişînê bû. Gultan Kişanak wiha axivî, Sê mijarên esasî yên dozê hene. Ya yekemîn pirsgirêka Kurd e. Ya duyemîn jî pirsgirêka azadiya jinan e. Di vê dozê de tekoşîna azadiya jinan weke sûc hatiye nîşandan. Ya sêyemîn jî armanca vê dozê ew e ku siyaseta demokratîk ji holê rakin. Gultan Kişanak tevahiya fezekeyên ji meclîsê re hatin şandin piştî bidawîbûna parlamenteriya min hatin. Gelo ev ne li dijî qanûnan e? Deh sal in li pêşberî darazê me, lê her dem hûn dibêjin em ê paşê lê binêrin. Gelo hûn ê li gotinên rayedarên desthilatdariyê binêrin? Ji roja destpêkê heta niha em dibêjin werin em bi riya demokrasiyê pirsgirêka Kurd çareser bikin. Ev ne sûc e. Ger pirsgirêk li holê hebe divê were çareserkirin. Kursiya parlamento jî cihê axaftina pirsgirêkan e. Kişanak got qanûn eşkere ye û dibêje ku herî zêde dikare heft salan girtî bimîne. Lê du sal in hûn du mehan carekê dema girtîmayînê dinivîsînin û hewl didin vê qanûnê vala derxînin. Gelo ev ne sûc e? Hûn bi van biryarên xwe rejîma otorîter ya akp û MHP'ê rewa nîşan didin. Ez we red dikim. Eşkere ye ku hûn şandeyeke taybet ya hatiye peywirdarkirin in. Piştî danişînê jinan piştgirî dan Gulten Kişanak. Hevseroka Giştî ya dem Partê Tülay Hatîmoğulları, parlamenterên dem Partiyê, Dayikên Aştiyê, rêvebirên HDK ji bo Gultan Kişanak li pêşiya Kampusa Girtîgeha Sîncanê daxuyaniyek dan. Di destpêkê de parêzer Gulyeter Aktepe axifî û destnîşan kir ku ew wek femînîst û jinên ji her aliyê Tirkiyê li cem Kişanak in. Piştre Hevseroka Giştî ya dem Partî Tülay Hatîmoğulları axifî û got, Me gelek caran anî ziman ku doza Kobanê ne dozeke hiqûqî ye. Îro Gulten Kişanak careke din anî ziman ku şande û dadgeh ji dadgehên Engîzîsyonê yên çaxên navîn ên Ewropayê cudatir nîne. Em bi şandeyeke dadgehê ya wisa re rû bi rû ne. Tekoşîna Gulten Kişanak tekoşîna jinan teva ye. Em jin bi hilweşandina faşîzmê ve em ê berpirsyariyên xwe yê herî mezin bînin cî. Daxuyanî bi berzkirina dirûşmeyan bi dawî bû. Însiyatîfa ji Girtiyên Nexweş re Azadî daxuyaniya çapemeniyê ya 488 emîn ku her hefte têkildarî rewşa girtiyên nexweş li dar dixe li ber Şaxa Komeleya Mafê Mirovan ÎHADA Enqerê pêk anî. Di daxuyaniyê de pankarta Tedawî maf e nikare were astengkirin, girtiyên nexweş bila bên berdan hate vekirin. Hevserokê Şaxa ÎHADA Enqereyê Omer Farûk Yazmacî di daxuyaniyê de axifî, anî ziman ku 651 jê giran 1517 girtiyên nexweş hene. Însiyatîfê di çalakiya vê hefteyê de bal kişand ser rewşa girtiyê nexweş Abdulmenaf Aytaç ê li Girtîgeha Tîpa H a Erzurumê tê girtin. Yazmacî da zanîn ku girtiyê nexweş Aytaçê heftê salî 27 Gulana 2023 de hate girtin û xistin girtîgeha Tîpa E ya Çanakkale û ji ber niha dosyaya wî li Dadgeha Îstînafê ye di statuya girtî de tê darizandin. Yazmacî di berdewama axaftina xwe de wiha got, Dema li Çanakkaleyê bû ji ber qawişa girtiyên siyasî nebûye ewilî xistine odeyeke yek kesî. Piştî îtiraza malbatê û bi serlêdanên li IHD'ê hatin kirin, ji odeya yek kesê hate wergirtin. Lê vê carê jî weke ku malbatê ceza bikin bêyî daxwaza wî ji Çanakkaleyê sirgûnî girtîgeha Tîpa H a Erzurumê kirin. Yazmacî anî ziman ku nexweşiyên kronîk ên weke şekir, tansiyon, kolesterol û prostatê yên Aytaç hene û bilêv kir ku her tim neçar dimîne ku dermanan bikar bîne. Yazmacî diyar kir ku Aytaç nikare di girtîgehê de bimîne, tena serê xwe bijî û pêdiviya wî bi alîkariya hevalên wî heye. Yazmacî da zanîn ku malbata wî zehmetiyê dikişîne ku biçe serdana wî û ev rewş jî bandoreke neyînî li tenduristiya wî dike. Yazmacî xwest ku tedawiya Aytaçê ji ber pirantî û pirsgirêkên xwe yên tenduristiyê nikare di girtîgehê de bimîne were kirin û got, Em dixwazin ku ji bo malbata wî bikare lê binêre were berdan û di nava vê pêvajoyê de sewqî cihekî ku nêzî malbata wî bê kirin. Girtiyên siyasî Omer Atalay ê li girtîgeha hejmara yek a Amedê tê girtin û di serê wî de parçeyê şarapnelê di lingê wî yê çepê de berîkê guleyê heye tevî pirsgirêkên xwe yên tenduristiyê kete çalakiya greva birçîbûnê. Dayika wî Senîha Atalay bal kişand ser daxwazên girtiyan û got. Heta ku Serok azad nebe em nikarin azad bibin. Ömer Atalay di heştê çileyê de ji ber nexweşiya dil, di nehê çileyê de jî ji ber nexweşiya fitiqa piştê rakirin nexweşxaneyê. Rewşa tenduristiyê ya Atalayê ku di sala 2016 an de di dema qedexeyên derketine derve de li Sûrî bi birîndarî hate binçavkirin û bi îdiaya xerakirina yekparebûn û yekitiya dewletê, hewldana kuştina kesekî wezîfeya xwe ya cemaweriyê pêk tîne û endametiya rêxistinê çar caran cezayê muebetê yê giran û 13 sal cezayê girtîgehê lê hate birîn, her roja diçe xerabtir dibe. Dadgeha rejîma Îranê 15 meh cezayê hepsê da aktîvîst Nêrgîz Muhammed ku xelata aştiyê ya Nobelê wergirtibû. Li aktîvîsta girtî Nêrgîz Muhammed ku xelata aştiyê ya Nobelê wergirtibû, bi îdiaya li dijî Komara Îslamê ya Îranê propaganda kiriye, 15 sal cezayê hepsê hate birîn. Li gel cezayê hepsê her wiha dadgehê ji bo du salan biryara qedexeya geştê, tevlibûna komên sosyopolîtîk û bikaranîna telefonên Androidê da. Nêrgiz Muhammed di danaşîna berê ya dozê de dadgeha rejîmê weke qesabxane pênase kiribû û gotibû ku vê dadgehê biryara bidarvekirina gelek ciwanên Îranî daye. Nêrgiz Muhammed gotibû ez ê yek gavê neavêjim vê qesabxaneyê û wiha domandibû, Ez red dikim ku rayeyekî herî piçûk jî bidim dadgerên di bin fermana serwîsên nepen de û dadgehên dozên vala li dar dixin. Nergiz Muhammed ku 13 caran hatiye girtin, pênc caran bi giştî 31 sal cezayê girtî û cezayê 154 qamçiyan lê hatibû birîn û ji sala 2021 an dîsa hat girtin. Ew yek ji aktîvîstên serhildana Jin Jiyan Azadî ya li Rojhilatê Kurdistanê ye. Berê ev tora nûçeya me dawiya bernameyê bû. Heta bernameyekî din bimînî di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadî.